Silav, em niha li pêş avahiya Kongresa Amerîkî ne. Wekû hûn dibînin niha vir valayî lê hefteya bê wek van çaxan an ku duşema bîstê meha yekê wê ev cih tije bib xelkê ji ber ku wê merasîmên sûndxwarina serokê nû yê Amerîka Donald Trump pêk werin. Lê di dîroka Amerîka de ev roj ne her gav bîstê meha yekê bû. Di vê vîdeoyê de em ê hinek agahiyan derbarê merasîmên sûndxwarina serokê Amerîkî pêşkêşî we bikin. Ji destpêka damezrandina Amerîka ve, merasîmê danîn û sûndxwarina serok her çar salan carekê pêk tê. Ev yek êdî bûye kevneşopiyeke girîng di siyaseta niştimanî ya Amerîkî de. Serokê yekê yê Amerîka George Washington sîhê Nîsana 1789an cara yekê wekû serok sûnd xwar. Ew merasîm li ser balkona Hola Federal li bajarê New Yorkê pêk hat. Wê çaxê New York bo demeke kurt bûbû paytexta Amerîka. Lê piştî wê û bi şûn de hemû merasîmên sûdxwarinê serokên Amerîkî di çarê Adarê de her çar salan pêk dihat. Ev jî sala 1937an hate guhertin, piştî ku Kongresê guhertinek li destûrê zêde kir. Tê de roja danîn û sûdxwarina serok bi fermî bîstê meha yekê hate destnîşankirin. Thomas Jefferson yekem serok bû ku li Washington DC wekû serok sûnd xwar, piştî ku paytext bi fermî bû Washington. Piştî Jefferson bi 28 salan an ku çarê Adara 1829an Andrew Jackson cara pêşî bi awayekî vekirî li pêş avahiya Kongresê wekû serok sûnd xwar. Rêûresmên danîna serok bi wî şêweyî man heta sala 1925an dema ku sûndxwarina serok Calvin Coolidge cara yekê ser radyo bi awayekî zindî hate weşandin. Di dema serokatiya Franklin Roosevelt ya duwem de bû gava ku merasîmên sûndxwarina serok êdî di bîstê meha yekê de hate kirin. Sal 1937 bû. Piştî wê bi 12 salan an ku sala 1949an cara yekê sûndxwarina serokê Amerîkî li ser televîzyonê hate weşandin. Ew sûndxwarin ya Harry Truman bû. Tevî ku di destûrê de nehatiye gotin lê êdî bûye beşek ji kevneşopiyê ku serokê nû di vê rojê de gotarekê pêşkêş dike. Ew tê de plan û ajendeya xwe ji bo çar salan ji gelê Amerîkî re nîşan dide. So help me God. Congratulations, Mr. President.